Ez Fehîm wek endamê malbata Simkoyê mezin ji vê merasima Elî Tarxan Simko de peyama cenabê Serok Barzanî hate ragihandin û bi navê gelê Kurd û Kurdistan spasî û li cenabê Serok û gelê Kurd û Kurdistanê dikin. Şandeke Partiya Demokrat a Kurdistana Îranê beşdarî rêwresma veşartina termê Elî Xan Simko bû. Roja Îniyê yekê Befranbarê yan jî 22 Desambra 2023 an şandeke Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê ji Komîteya Swêdê ji Nîştiman Ezîzî, Mihemed Bayzîdî û Mujde Ezîzî pêk dihat, tevlî rêwresma binaxkirin û sersaxiyê ya Nemir Elî Xan Simko bû. Peyama hevxemiyê ya Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê li Swêdê, Komîteya Swêdê, ji aliyê Nîştiman Ezîzî ve hate xwendin. Mamoste Hesen Şêwesalî ku beriya serkeftina şorişa gelên Îranê û piştî serkeftina şorişê berpirsê rêxistina Hizba Demokrat li Urmiyê bû, basa rola malbata Nemir Simko di tevgera rizgarîxwaziya gelê Kurd de kir. Wî her wisa li ser rola girîng a Tahirxan Simko di rêxistinîkirina eşîretên Kurd de li derdora Urmiyê û Bakurê Kurdistana Rojhilat ji destpêka hatine serkar a rejîma Îslamî kir. Mamoste Hesen Şêwesalî got jî bo rawestan li hemberî êrîşên li pey hev ên çekdarên rejîma Îranê bi hebûna bandor û pêgeha bihêz a Tahirxan bû ku piraniya eşîran ketin bin fermana wî û hemaseyên mezin afirandin û gelek jî pîlanên dujmin têk birin. Her wisa di tevahiya wan berxwedanan de Elî Xan mil bi milê bavê xwe Tahir Xan di eniya pêşîn a berxwedanê de beşdarî şer bû. Di beşên din ên rêwresmê de rêzdaran Tahir Eliyar, endamê berê yê Komîteya Navendî ya Hizba Demokrat, Silêman Keleşî, endamê berî yê Komîteya Navendî ya Hizba Demokrat û xelkê heman deverê, Kakşar Ûremar rojnamevan, Ebdullah Hîcab kadrê berê yê Hizba Demokrat û çalakvanê siyasî, Teymûr Muradî hevalê malbatê li ser kesatiya Elî Xan û malbata Simko hin gotar pêşkêş kirin. Serokê Komelaya Kurdî li Vêsrosê Serok Emîn li ser xebatên Nemir Elî Xan li derveyî welat û rol û hevkariya wî di damezrandin û rêveberina Komeleya Kurdî li Swêdê de axivî. Basa wê mijarê kir ku xizmeta pêşvebirina çanda Kurdî dikin. Dawiyê jî Erez Simko kurê mezin ê Elîxan Simko peyam û spasiya malbata Simko pêşkêş kirin. Îro Înê termê Elîxan Simko, neviyê mezin yê serkirdeyê Kurd Simkoyê Şikak jî li Swêdê hate veşartin. Elîxan Simko bi sedema penceşêrê roja çarşema heftiya derbasbû di temenê 77 saliyê de koça dawiyê kir. Îro Serok Barzanî bi boneya koça dawiyê ya Elîxan Simko peyameke sersaxiyê belav kir û sersaxî da malbata Tahir Xan Simko, dost û nas û hemû Kurdên li bajarê Västeråsa Swêdê û dervey welat. Elîxan Simko kurê mezin yê Tahir Xanê kurê mezin yê Simkoyê Şikak bû. Ew li gundê Cohniyê yê ser bi navçeya Soma ya Urmiya Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye. Sala 1985 an ji ber rewşa Rojhilatê Kurdistanê û serdestiya desthilata Tehranê li Kurdistanê ber bi Ewropayê koç kir û li Swêdê dima. Elî Xan Simko tevî ku ji malbateke niştîmanperwer bû xwe jî kesayetiyekê niştîmanperwer û xebatkar bû. Piştî serkeftina şorişa Îranê ya sala 1979 Elîxan Simko yek ji berpirsên Hêza Bergiriya Milî ya Şehîd Simko bû ku hêzeke ser bi Hizba Demokrat bû. Îro piştî veşartina termê wî hejmareke kesayetî û çalakvanên siyasî yên Kurdistanê di merasîmekê de li ser xebat û pêgeha Elîxan Simko yê neviyê Simkoyê Şikak axivîn. Hizb û aliyên siyasî û civakî, gelî dost û hevalan û xwişk û birayên ezîz. Ez ser navê malbata Elîxan Simko û her wisa hevalên berpirsyar yên vê merasimê gelek bi xêrhatina yek bi yekê we dikim ku hûn li gund û bajêr û herêmên cuda ya welatê Swêdê û her wiha li welatên derve yên Ewropa wek Danmark û Norwêj û çend welatên dî hatine îro li vê sir û sermayeyê de li nav vê goristanê ve em û malbat û tirba pîroze Elîxan bi tenê cî nehêlan. Hûn gelek xêr hatine ser her du çavê me. Bi amadebûna kesûkar û dost û heval û hevsenger û jimareyek nînerên aliyên siyasî yên Kurdistanî û nînerên komela û rêkxirawên civaka sivîl û Kurdistaniyên xwecihê Swêd. Termê kesayetî û şoreşgêr û pêşmergê dêrîn Elîxan Simko di merasîmekî de li Swêdê bihate bixakspardin. Navbirî yek ji kesayetiyên Rojhelatê Kurdistanê bû. Neviyê mezinê Simkoyê Şikak bû, xwedî temenek pirî xebat û qurbanîdan û pêşmergayetî bû, li pênavê bizava rizgarîxwaziya gelê xwe têkoşaye. Yek ji niştîmanperwer û azadîxwazên Kurdistanê bû. Îro wek hûn dibînin merasima xakspardina bavê me bû. Û cimaetek hatibûn û bavê me sêzdeh meha 12 çû rehmeta Xwedê piştî nesaxiyekî dûr û dirêj. Milet pêşwaziyekî gelek lê ke hem hemû parçeyên Kurdistanê û hem miletê me yê derveyî welat. Mêwan li Ewropa û li hemû deveyê Ewropa hatin. Em spasiya hemiya dikin we zehmet kêşa. Wek em dibînin wek malbat jî dilê me gelek xweş e rastî. Em em dibînin xema me ew xema ya hemû miletê me ye. Her bijî miletê Kurd. Elî kurê hemû Kurda ye, ne bes kurê Simko ye, kurê hemû Kurdistanê ye. Zor spas bo hûn hemûyan. Ez Fehîm wek endamê malbata Simkoyê mezin ji vê merasima Elî Tarxan Simko de Peyama cenabê Serok Barzanî hate ragihandin û bi navê gelê Kurd û Kurdistan spasî û li cenabê Serok û gelê Kurd û Kurdistanê dikin. Xwedê jê razî kesayetî û pêşmerge Elî Xan Simko ji egerê nexweşiyê li welatê Swêd ji dîrî nîştîman û hevsengerên xwe koçbar bûye. Du beşa pêk tê. Beşa yekê gotar û peyam û çend kesayetiyên nêzîk li rêzdar Elî Xan û malbata Simko bi giştî her yek van ji çend deqîqeyên diyarîkirî de Yê baxivît ku em her niha da spasguzarê wan in ku ew daxwaz li me wergirtine û îro lêre hazir bûne û gotina pêşkêş dikin. Pişka duyê dibîte pişka sersaxî û bi şêweyekî normal rêve diçîtin. Boye lêre da destpêka bernama me bo rêzgirtin li riha pake Hemû şehîdên Kurdistanê bi taybet riha Rêberê navdarê Kurd Simkoyê Şikak û her wiha malbatê bi giştî û Elîxan ku îro em lê de dua merasim bû kirîn, em ê deqîqeyekê li ser piya û bêdengî bo rêzgirtin li van şehîdan, li van cangoriyan rawestîn. Em beraber riha wan da serê xwe nevî dikeyn û riha wan şad bît û em ê dirêjîderê rêya Rêberê Mezin Simko bîn. Kerem kir.